Li navenda Silêman Adê li bajarê Qamişlo semînarek li ser Îslam û tundûtîjiyê li dar ket ji aliyê Mela Mihemed Melayê Mizgefta Bedir ûmamosta Ebdulsemed Dawûd. Mela Mihemed gelek xal şîrove kirin û da xuyanî ku cudahî heye di navbera Îslam û misilmanan de çimkî hinek misilman cîhadê li gor kêfa xwe şîrove dikin û di bin navê cîhadê de êrîş dikin kesên ji wan cuda bin çi ji aliyê olî an civakî an siyasî. Unf gelekî tê îstimalkirin, tê bikaranîn bi navê Îslamê. Yanî çilo bi navê Îslamê însanî dîndar in, cî tînin nusûsê xwe jî ji Quranê ji kitêba tînin. Evaya di tade lê dibin. Yek jê bi uqubatna kurênî merceiyatnî muqedes însan tê kuştin, tê wêrankirin. A di dua mefhûmkî nerast ji Îslamê jî di nav xelkê de bela dibe. Ev ê vê hişkayê bi kar tînin, ew jî delîlê xwe ji Quranê tînin, ji hedîsa tînin, ji sîretê tînin. Bes medresa de ji pêşî ve di medrese di Îslamê de hatin xuyakirin. Medresak jê ka şerê ê ne misilman ji bo udwana wîna ye yan şerê wîna bes ji ber gi ne misilman e. وكان الذي جناه المسلمون من هذا التفكير العنيف والإقصائي أسوأ الثمار فهم في التيه منذ 1400 سنة. Heger Yehûdî 40 salî di çol mola Sîna de winda bûn, ê me 1400 sal em winda dibin. Em ne winda dibin, em paş dikevin. Em ji paşketinê jî xerabtir in. Yanî anaka tê binere gi kuştina çê dibe heme ana haliyen di wextê menî aniha de. Yek li vir dibe Allahu Ekber tekbîr Allahu Ekber û ê dijî derahan dibe tekbîr Allahu Ekber hela ê kurmanca em nema dibên Allahu Ekber em ew em me tecawuza wê kir. Bes ê ke ana dibên Allahu Ekber ketîbak li vir û ketîbak li vir her du dibên Allahu Ekber û hicûmî hevdû ji qewla tirka bi ateş û hicûmî hevdû dikin. Îzen yanî di windabûnekî de ne anaka. Mamosta Ebdulsemed Dawûd Îslam û tundûtûjî û siyaset da pênasîn û da xuyakirin ku gelek desthilat û partî Îslamê bi kar tînin ji bo berjewendiyên xwe yên taybet. الدين كاصطلاح لغوي هو القيد والقهر والإحساس بوجود قوى غالية غالبة ومسيطرة عليه. Di Avesta de jî dibê dîn ji dayna hatiye, dayna li ba wan yanî îman, bawerî. من الناحية العلمية فإن الدين هو انعكاس غير مادي في رؤوس الناس لقوى خارجية تسيطر وتهيمن عليه، أي هو انعكاس تتخذ من القوى الأرضية شكل قوى غير أرضية. Li dawiyê semînar hat zengînkirin bi beşdarbûna kesên amade û pirsên wan. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. Na vir de sekinênin lê bikem lêna dibê وعسى أن تكرهوا شيئا فهو خير لكم. Ma teşbîha mamoste ne muwafaq bû gava ku unf di Îslamê de bi nîzamê îştîrakî de girê dide. Tên bikaranîn zirênî wek anaka ev ketaibê ku berê xwe dane menatiqê me, wana berê xwe dane hevdû jî û hevdû jî wêran dikin û wê evana ew şoreşa Sûrî kesk anaka rengê xwînê bi ser da kirine. Me xwest em vê bidin xuyakirin ke ev Îslam ne bi vî hawî bi kar tê. Mîran Kurdo, Ark TV, Qamişlo.